Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşiyan heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gane suretê Tewba ayet 62. Dîsa Allah Teala di behsa van munafiqa de hinek agahiya didê me ji bo ku em van munafiqa nas bikin. Ev di herba Tebûkê de ku hinek munafiqê Medînê bi Pêxember re aleyhissalatu vesselam neçibûne herbê bi virra mazeret li xwe çêkirin û êdî dema ku Pêxember aleyhissalatu vesselam vegeriya ji bo ku wa mazeretê xwe bi virra bi navê Allah Teala sond bixwin bêjin xwe xilas kin yanî. Lê belê ma qey Allah Teala bi nava wan nizanî ma wê xwe karibin ji Allah Teala xilas bikin. Dibe yehlîfûne billahî Sond dixwin bi navê Allah Teala lekum ji we re gelî mumina. Ya ne ji vê herbê. Wekî dî ku van munafiqa eziyet da Pêxember aleyhissalatu vesselam sebba wî dikirin. Yê bê me tiştek negotiye, me ti eziyet nedaye Pêxember. Bi navê Allah Teala ji we re sond dixwin. Yehlîfûne billahî lekum. Sond dixwin bi navê Allah Teala ji we re di derheqê wî tiştê ku gihaye we ji wana wê eziyeta ku dabûne pêxember yê bê me nekiriye. Çima sond dixwin? Liyurzukum ji bo ku we razî bikin, we qayîl bikin. Lê Wallahu we Resûluhu Allah û Resûlê wî eheqqu Layîqtir e ku en yurzuhu wavane Allah û Resûl razî bikin. Yanî Allah û Resûlê wî razî bikin çilo? Yanî îtaiya wa bikin. În kanu mu'minîn hege bira vana mu'min bin bila Allah û Resûlê wî razî bikin. Yanî îtaiya wa bikin. Eger mu'minê heq bin. Ê ji xwe razîbûna Allah Teala bi razîbûna pêxember ve girêdayê. Yanî kesê ku Allah Teala jê razî bê, Pêxember jî aleyhissalatu vesselam jê razî ye. Razîbûna pêxember got pêxember ji te razî bê Allah Teala jî yê razî ye. Lewra razîbûna Allah Teala bê razîbûna pêxember çênabe. Yanî însanê got kesê got Pêxemberê wî razî neke yanî îtaata pêxember neke Allah Teala jî jê razî nabe. Lewra Allah Teala dibê Qul tu bêje ya Muhammed ji we re în kuntum tuhibbûnallaha Eger bira hûn hej Allah Teala dikin fettebi'ûnî naxwe bibine tabi'ê min. Min çi ji we re got? Li pey şopa min werin yuhbîbkumullahu wê Allah Teala jî hej we bike we yexfir lekum zunûbekum û wê gunhê we bixefirênê. Elem ye'lemû, ma qey van munafiqan nizanin kî got, ennehu muheqeq men yuhadidillaha ve rasûlehu, kesê ku muxalefet û dijberî û dijminayiyê bi Allah û Resûlê wî re bike, fe enne muheqeq lehu jê re heye nara cehennema, agirê cehennemê cezayê wî ye. Xalîden fîha wê heta hetayê di wî agirî de bê. Aha zalîkel xizyul azîm. Aha rezîltiya mezin, riswabûna mezin ev e. Yanî kesê ku muxalefet û dijberî û neyartiyê bi Allah û Resûlê wî re bike, cezayê wî ceheneme wê ebedî tê de bimêne. Ha ev e rezîlbûna mezin. Yehzerul munafiqûne Evan munafiqa ditirsin ku en tunezzele aleyhim suretun ku di derheqê wana de suretek, suretekî Quranê, ayetine Quranê nazil bibin û tunebbîuhum ji mislimanan re bêjê bîma fî qulûbihim di wî wî tiştê ku di qelbê wa de wê munafiqtiya ku di qelbê wa de ya Ji mislimanan re bêjê û digel vê jî henek û tinazê xwe dikin. Yanî munafiq di wê tirsê de ne dibe ku sûretek werê ewî tişta di qelbê me de ji mislimanan re bêjê. A di wê tirsê de ne û digel wê jî henekê xwe dikin bi mislimanan, bi pêxember. Êdî ya Muhammed qul te bêje ji wan re istehzîû de henekê xwe bikin, tinazê xwe bikin. Înnallaha muheqeq Allah Teala ev bû tehdîd yanî de henekê xwe bikin. Muheqeq Allah Teala muxrîcun wê eşkere bike ma tehzerûn ew tişta ku hûn jê ditirsiyan ku we nedixwest derkeve ew munafiqtiya we ya veşartî ku we nedixwest derkeve wê Allah Teala wê derbixê. Yanî ev munafiqtiya we wilo bi dizî namênê. Ve leîn seeltehum Ya Muhammed wellahî eger tu ji van munafiqa tu ji van kafira bipirsê çima yanî hûn heneka bi min dikin yanî çima hûn henekê xwe bi pêxember dikin? Çima hûn henek û tinazê xwe bi Quranê dikin? Û vayê bi te re têne herba Tebûkê jî. Tê hinek munafiqan di rê de bûn. Pêxember re çûbûne herbê. Lê yeqûlûne wê bêjin înnema kunna nexûzû we nel'ebû. Ya me xwe noq kiribû em ji xwe re dileyîstin. Yanî deqena rê ji ber me herê em xwe di rê de ji bîr bikin. Yanî me got deqena em xwe ji bîra bikin rê li ber me herê tê got ho dirêk kêve çi? Got ho biştexilê meşxûlê piştexaniyê me bê ew rê zû ji ber me ho diçe. Mo nizanê got rê çawa derbas dibê. Rêya dirêj jî kin dibê. Êdî va munafiqa di rê de henek û tinazê xwe bi pêxember û Quranê kirin. Hûn çima wilo dikin? Tu ji wan bipirsê bê wela me xwe noq kiribû wan ji xwe re dileyîstin heya me jê nebû. Yanî me ne bi niyeta xirabiyekê me henek û tinazê xwe kirin. Henekê xwe bi Quranê kiribûn, henekê xwe bi wan sehabiya dikirin. Ew sehabiyê ku Quran dixwendin digot Avana yani weke ku bê heme çavê wa li xwarinê, çavê wa li mîda wa ye. Ha wilo va munafiq e. Her tim munafiq wilo dikin. Munafiqê berê jî wilo bûn yê niha jî wilo ne. Zimandirêjayiyê daîm li îslamê dikin. Mesela Eyda Qurbanê wê bêya misliman heme heywana digurêne. Û ew ji hemû kesî bêtir goşt dixwin. Mesela axle va siyasetmedara, va sanatçiya şerqîciya, va ateîsta. Heta mesela evî şivan perwerê kafirê ku kurmancê me nezan û cehil hejê dikin, ewî bi xwe ji eyda qurbanê re got wehşet û hovîtiyê ku ez ji vê eydê re ne, ez ji rojeke halo re got nabê eyd û cejn. Û ev ya wehşet a, hovîtî ya. Û çima va heywana digurênin? Û ew kafirê şivanperwer û yê weke xwe ji hemû kesî bêtir goşt dixwin. Kafirê berê jî wilo bûn yê niha jî wilo ne. Deydî henek û tinazê xwe dikirin. Heyra çima wilo dikin? Wala me xwe noq kiribû em ji xwe re dileyîstin me got deqe ne rê ji ber me herê. Tu niyeteke me xirab nebû. Êdî qul tu bêjî ya Muhammed ji wa re, Ebillahî we ayatîhî we resûlîhî kuntum testehzîûn. Ma qey henek û tinazê xwe hûn bi Allah Teala û Resûlê wî bi kîtaba wî û ayetê wî dikin. Yanî hûn ê heneka bi Allah Teala û Resûl û ayeta bikin. Yanî nekin. Yanî çawa hûn hûn henekê xwe bi Allah Teala û bi ayetê wî bi Resûlê wî dikin? Niha jî eynî wilo ne. La te'tezîrû Uzrê xwe nexwazin. La te'tezîrû Uzrê xwe nexwazin. Yani ey munafiqno we ev heqaret kir uzrê xwe nexwazin. La te'tezîrû Uzrê xwe nexwazin. Qed kefertum ba'de îmanîkum. Muheqeq piştî wê îman anîna bi vir û derewa ku we îman ji me re eşkere kiribû, vayê êdî we kafirtiya xwe eşkere kir. Yanî ne ku va munafiqa berê bi rastî îman anîbûn. Yanî îman dabûn eşkerekirin. Îman bi wan re nebû. Îman dabûn eşkerekirin. Xwe bi mislimanitî dane nîşandan. Êdî Allah Teala got Piştî vê îmana we ya ku we bi virra we dabû eşkerekirin, piştî vê îmanê re hûn bûne kafirê eşkere. Heta niha kufra we bi dizî bû û we îman dabû eşkerekirin, lê vaya we kufra xwe îdî eşkere kir. We kufra xwe, we kafirtiya xwe we eşkere kir. Naxwe ji vê dê hate fêmî. Kesekî go henek û tinazê xwe bi Îslamê bike, bi şîar û sembolê Îslamê henek û tinazê xwe bike, ev eşkere eşkere kafir e. Berê çiqa misliman jî bê. Tu dimêzênê li ser vê medyayê zehf em yê wilo rast tên dibînin. Wê dî gava min ji wan re em dibê hûn kafir in soran wa çê dibê nemê kafir dibê em ji bav û dibê ez bav û dê ve misliman im. Ji bavê xwe ve û diya xwe ve ez misliman im. Yaw dibê ez zarwê misliman im ez çêlîkê misliman im. Yaw me negotiye bavê te û diya te kafir in. Em behsa te dikin. Bavê te û diya te me nedîtiye. Divê ku bavê te û diya te misliman bin. Lê halê hazir bi van kirinê xwe, bi van gotinê xwe tu ji dîn derdikevî, tu dibê kafir. Te kafirtiya xwe eşkere kir. Hane ku tinazê xwe bi îslamê bike, bi şîar û sembolê îslamê bike otomatîkmen bû kafir. Ne kafirekî bi dizî ye, eşkere ye. Mesela Allah Teala dibêje, Qed kefertum Muheqeq hûn bûne kafir, yanî we kafirtiya xwe eşkere kir bade îmanîkum piştî wê îman anîna ku we bi virra we bi me dabû nîşandan, niha êdî we kafirtiya xwe eşkere kir. În. În ne'fû an taîfetin mînkum, heger em qismekî ji we Em efû bikin jî. Nu'ezzib taîfeten. Em ê qismekî ji wan em ê bidine ezabdan. Mesela yekî ji van munafiqa peyra tobe kir. Allah Teala ew efû kir. Lê vayê ku tobe nekir Allah Teala dibê em ê qismekî ji we jî yanî yê ku tobe nekine em ê wan bidine ezabdan. Çima? Bi ennehum kanu mucrimîn, ji ber ku mucrim bûn, yanî sûcdar bûn, li sûcê xwe, li gunê xwe israr kirin, dewam kirin. Mesela ji wan munafiqa yekî tobe kir, xetaya xwe israr nekir, lê bayê dinê li wê xeletiya xwe, li wê xetaya xwe, li wa heqaretê ku li Îslamê dikirin dewam kirin. Êdî Allah Teala dibê mucrim in, sûcdar in. Kafir in, zalim in. Hê ji munafiqtiya xwe dewam dikin û henek û tinazê xwe bi Îslamê dikin. Deyîdî munafiq çawan in? Dîsa nîşanê munafiq Allah Teala ji me re dibêje. Dibê el munafiqûne wel munafiqat. Zilamên munafiq û pîrekên munafiq, ba'zuhum min ba'z, hin ji hinan a. Yanî weke hev in. Munafiq her tim weke hev in. Zilamê munafiq û pîrekê munafiq di munafiqtiya xwe de weke hev in. Munafiqê berê çawa bûn ê niha jî wilo ne. Êdî çi dikin? Ye'murûne bil-munkerî, emr dikin bi neqenciyê. Munafiq her tim emrê bi xirabî û bi nebaşî û bi heramî û guneha dikin. Divê emrê bi kafirtiyê dikin, emrê bi bêemriya Allah Teala dikin. Yanî berê însana didine kafirtiyê û bêemriya Allah Teala. Ve yenhewne anil marûfî û nehiyê ji qenciyê dikin. Nahên xelk îmanê bên û taetê bikin, teslîmiyetê ji Allah Teala re bikin. Nexwe ev jî nîşaneke munafiq e ji bo ku em pê nas bikin. Kesê ku emrê bi qenciyê neke yanî emrê bi xirabiyê bike û men'a ji qenciyê bike berê însana ji xirabiyê nezîvirênê berê wan ji qenciyê ji îmanê û ji taet bizîvirênê tu zanibe ku ew munafiq e, kafir e. Ve yeqbîzûne eydiyehum û dîsa nîşaneke munafiqa ew e destê xwe digirin a destgirtî ne. Yanî bexîl in, di riya Allah Teala de malê xwe xerc nakin. Nesullaha a van munafiqa Allah ji bîr kirine yanî îtaet jê re nakin. Îdî fenesiyehum Allah Teala jî wa hişt dev ji wa berda. Wan Allah ji bîr kir yanî îtaeta Allah Teala ji bîr kirin. Allah Teala jî wan ji bîr kir. Yanî Allah Teala dev ji wa berda rehmê li wan nake. Innel munafiqîne humul fasîqûn. Muheqeq munafiq fasiq in, xirab in, ji rê derketî ne, kafir in, pîs in, gunehkar in. Heval vê dir Allah Teala dîsa hinek nîşanê munafiqtiyê ji me re gotin. Deydî Allah Teala ji van munafiqe re çi tehdîd daya, çi ezab hazir kiriya, çi soza ezab daya. Dibê We'adallahu l-munafiqîne wel-munafiqat Allah Teala we'de daye, soz daye ji wan zilamê munafiq û ji wan pîrekê munafiq re û wel kuffara û ji hemû kafira re û ji kafira re. Vêga munafiq jî kafir in lê di nava xwe de kufra xwe diveşêrin, eşkereyî bi devê xwe dibe misliman in lê di her firsetê de munafiqtiya xwe dine nîşandan, kafirtiya xwe car carna derdixine derve. Ha Allah Teala ji van kafirê wilo re soz daye, soza çi daye? Nara cehennema, soza agirê cehennemê daye û xalidîne fîha wê heta hetayê di wî agirî de bin. Mesela Allah Teala soz daye gotiye ez ê zilamê munafiq û pîrekê munafiq û hemû kafira ez ê têxim agirê cehennemê de. Ev cezayê wa ye. Ve le'anehumullah û Allah Teala bi ser de jî le'netê li wan teyne. Yanî wan ji rehma xwe dûr dike, we lehum ezabun muqîn, muqîm, û ji wan re ezabekî dewamî, berdewamî heye. Yanî ezabê van kafira dewamî ya, qutbûn û xilasbûn jê re nîne. Kafir ku ketine cehenemê de, munafiq û muşrik û kafir ketine cehenemê de, cehenema wan ezabê wan ebedul ebed e, dewamî ya. Ji cehenemê nema derdikevin. Lê mislimanê gunehkar heka Allah Teala wî ceza kiribê, ceza bidiyê de piştî ku cezayê xwe qedand ew ê dîsa ji cehenemê derkeve wê herê cennetê. Erê. Allah Teala me ji munafiqtiyê û ji kafirtiyê û ji bêemriyê Allah Teala Allah Teala me muhafaza bike me dûr bike ji munafiqa şerrê kafira û şerrê munafiqa û zalima. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.